Dê ce îro hazirbûna wa belkî we. Encûmenê Xwecihî yê Encûmenê Nîştîmanî Kurd li 40 Axa konfrasek ji nûnerê 40 gundî re li dar têxe. Bi şîwayekî rewa û dîmoqratî hilbijartina du kesên serbixwe tê encamdan. Amadekarî li darxistina Kongirê Sêyemîn ê Encûmenê Nîştîmanî Kurd. Birêz Mihemed Emîn Ehmed yek ji yê bi serketî bû li wê hilbijartinê emîrayetiya kar ya hatî bi kar anîn diyar kir. Nûnerê gundayê meclisê gunda bi îtîbar cem me hene. Me her gundekî li gorî ededê wan ê misteheqê wan me ayîn hazir kirin. Em sed endam tevlûyê yê xwecihî em hazir bûn. Şeş mireşşeh tê de hebûn. Munafeseke şerîf û zelal bi rastî hebû. Em wek serkeftinê em niha serketine bi rastî û em bi hêvî ne hevalê me êdî tir jî carê werê de ew jî ser bikevin û înşeallah em ê dengekî zelal bin, dengê vê encûmena niştimanî bin û em ê kêmayê vê encûmena niştimanî em ê ser bisekinin û divê em ser bisekinin. Îsmaîl Fetah diyar kir bi hevdîtina me pê re û got, Em wekû kesên serbixwe li hemî partiyên siyasî dinerin bi yeknêrînê û berdewam kir di gotina xwe de û got, Pêwîst e em dikaribin hemî êş û azarên miletê xwe û dengê wî bigihînin kongir û emaneta giştî a Encûmenê Niştîmanî Kurd. Em kes ne misteqil in, nerînê me ji her partiyê siyasî re wek hevdûn e. Û em gelekî daxwazê me ku ev encûman rast bibe û ev encûman di nexweşîke de gelekî derbas bû û heta niha encûmana me maye sax û encûmana me em bi hêvî ne wê hê xwertir bê û dema em bigina em bigina kongir em ê hê xwe xwertir bikin û ji gelekî spasiya we dikim. Welatparêz û siyasetmedarên Kurd li Kurdistana Sûrî ev bû demek amadeyî û beşdariya xwe nû dikin. Bi danîna Kongirê Sêyemîn ê Encûmenê Niştîmanî Kurd, ew encûmenê bi hilwesta netewî ban dikir, ew hilwesta dibû sedema nikokiyan di navbîna herdu encûmena. Berzan Hisên, Bajarê 40 Axa, Ark.